Bernameya Kovarnasînê. Danasîna hejmara sêyem ya kovara Psîkolojî Kurdî. Belê temaşevan nêja em bi hejmara sêyem ya Psîkolojî Kurdî dîsa li pêşberî we ne. Psîkolojî Kurdî bi hejmara xwe ya pêşîn li ser travmayê rawestiyabû û di hejmara duyem de jî bêhtir li ser tedawîkirina travmayê rawestiyabû. Kovar niha jî bi hejmara xwe ya sêyem li ser mijarên cur bi cur radiweste û me bi naverokeke dewlemend pêşwazî dike. Di vê hejmarê de kovara Psîkolojî Kurdiyê bi giranî li ser van mijaran rawestiyaye. Profesor Doktor Jan Îlhan Kizilhan bi nivîsa xwe ya Nêrînek li ser pêwistiya zimên ji bo tenduristiyê bi zimaneke zanistî giringiya zimên, xweza, û aramiya derûnî ya zimên ji xwendevanan re rave dike. Derûnnas Mesûd Umar bi nivîsa xwe ya Îstismar û îhmalkirina zarokan bi hûrgilî behsa îstismar û îhmalkirinê, cureyên wê dike, bertek û encamên wê dide nasîn. Bi Profesor Doktor Wamiq Volkan re me hevpeyvîneke balkêş kir. Di vê hevpeyvînê de em li ser mijarên şîn, şîna civakî, şîna sirûştî, şîna derûnxweşiyê û li ser dermankirina şînê axivîn. Derûnnas Darius Winzer bi nivîsa xwe ya Şîn û şîna normal, pêvajoya şîn û şînkêşiyê bi me dide nasîn û hevsengiya pêvajoya nû vedibêje. Derûnas Siyabend Aslan bi nivîsa xwe ya Mirin, Windahî û Şîn di jiyana zarokan de danasîna têgehên mirin, windahî û şînê dike, ji bilê vê li gorî temenê zarokan bertekên mirin û şînkêşiyê bi me re parve dike. Dermansaz Etman Yewuz bi nivîsa xwe ya Şîn û Dermanê pêdiviya dermanan û asta bikaranîna wan dinirxîne. Profesor Doktor Cem Kaptanoğlu bi nivîsa xwe ya Jêderên êrişbarî û tundiyê yên takekesiyê ya bi wergera Aydin Rengîn bi zimanekî derûnkolînerî, êrişkarî, tundî û êrişkariya wê ya siyasî bi me re parve dike. Derûnas Mihemed Elî Alûcî bi nivîsa xwe ya Nexweşiya Sewesî û Zorlêtiyê, NSZ, li ser cureyên sewesî û zorlêtiyê disekine û dermankirina vê nexweşiyê bi xwendevanan dide nasîn. Profesor Doktor Melek Göregenlî bi hevpeyvîneke têr û tijî ya li ser derûnasiya civakî û mijara Kurdan bi me re ye. Derûnas Leyla Nisêbînî û lêkolîner Duzgun Uğur bi nivîsa xwe ya Piştgiriya Derûncivakî ya bi zimanê zikmakî li ser civak û derûnasiyê di hevdîtinên derûnî de girîngiya zimên û piştgiriya derûncivakî ya bi zimanê zikmakî radiwestin. Derûnas Hemed Elî Qoserî bi nivîsa xwe ya Fêrbûna Renc û Dijwar behsa pirsgirêkên xwendin, nivîsandin û hesabkirinê dike û rê û rêçikên çareseriyê nîşan dide. Derûnnas Rewşen Remakî bi nivîsa xwe ya Kêmasiya Baldariyê û Nexweşiya Hîperaktîvîteyê li ser pirsgirêkên baldarî û hîperaktîvîteyê disekine û hûrgiliyên vê nexweşiyê bi me dide nasîn. Derûnnas Gulîstan Barek bi nivîsa xwe ya Vajînîsmûsê li ser sedem, rêbaz û dermankirina vajînîsmûsê radiweste. Kenan Örmek bi çîroka xwe ya pirtûkxaneyê behsa nexweşîkê NSZ dike. Ji bilî van nivîs û nivîskarên hêja di vê hejmarê de danasîna Enstîtuya Derûndermanî û Derûntravmaya Zanistiyê ya Zanîngeha Duhokê jî Em bi we re parve dikin ku cara yekem enstîtuyeke wisa li Başûrê Kurdistanê hatiye avakirin. Berê temaşevan nêja heta bernameyeke din ê Kova Nasiyê bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.